Roj baş, merhaba ji we re. Ev bêre ne, bêre kureg em jê re dibêjin kureg xelkek xelkê me hinek deverên din jê re dibêjin bêr. Îro înê dewama min tune ez hatime cem hevalê xwe Deniz mala wî ne hewşeke wî baş heye li vir û ez ê alîkariya wî bikim. Wî hinek kolan de ye ev zevî wî ne zevî ye û em gereke vir hemû serrast bikin. Hemû gihaya xerab bûye gereke ji nû ve bikolin ji nû ve çê bikin. Piranî Kurdên me xelkê cotkar in yanî bi rastî ez zêde gund nemame lê em hemû ji gundan hatine. Ne Deniz tî ji gundan a? Belê wala em ji gundan. Deniz ez ji te re hemû çêkim baş e? Îro kar tune naçim kar. Îro em ê bibin bibine cotkar. Îro yekê me ye yekê meha çaran e. Êdî Nîsan e destpêka Nîsanê ye. Bahar tê. Îro em ê biçin mezraa dostekî me li gundekî nêzîkî 10-15 kîlometre ji wir dûr e. Navê Derbend e. Derbend. Berê Derbend. Gundê Derbend e. Rê dilbixwîn germ bît ne germ bît tu wê wê derê kulûy. Ser çavan hema temam. Karê me ev e. Dilbixwîn be tu bi wî xelkî çi dibêje wê sibê heta êvarê vî îşî dike. Kar karekî baş e. Baş e. Zehmet e. Karekî zehmet e. Çi ka ku bû karê te edî tu fêr dibî edî zehmetiya wê zêde namîne. Lê ne karê te be belkî zehmet be lê ema karê te be normal e. Gelek kes kêfê jê dibînin ne bes. Dibînin. İşekî xweş e mirov sporê pê dike, millet mirovî pê xewat dikevin. Rast e. Binê me gelekî çûna. Deniz xelkê Çelê ye. Xelkê Bakurê Kurdistanê ye. Û ew jî rojnamevan e weke min. Baş e, bênvedan.